Li Rojavayê Kurdistanê xwecehiyên Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê cemawerê Kurd û niştîmanperwer vexwendî beşdariyê di vejandina salvegera 41ê ya koçbarkirina bavê netewa Kurd Nemir Mistefa Barzanî roja 1ê Adarê kirin. Li gorî vexwendinên xwecehiyên ENKSê li bajar û bajarok û navçeyên Rojavayê Kurdistanê û dem û cihên ku salvegera 41ê ya koçbarkirina bavê netewa Kurd Nemir Mistefa Barzanî werin vejandin, wesa ne. Dêrik demjimêr du nîvê piştî nîvro li qada saziya elektrîkê ya berê dê were vejandin. 40 Axa û Aliyan demjimêr du nîvê piştî nîvro li ofîsa PDKSê li 40 Axa bi semînarekî li ser xebat û jiyana Barzaniyê Nemir dê were vejandin. Li Tirbispiyê demjimêr du nîvê piştî nîvro li bargeha Xocehiya ENKSê bi semînarekî dê were vejandin. Li Qamişlo jî xwecehiyên ENKSê bi giştî dê demjimêr sê piştî nîvro li ser cadeya Kemera Qamişlo ya Rojava beramberî dibistana Saadê dê were vejandin. Li bajarê Til Temer jî demjimêr sê piştî nîvro li qada beramberî mala Qasim Xelîl dê were vejandin. Li bajarê Amûdê jî demjimêr siyê piştî nîvro li hola Seyran dê were vejandin. Li bajarê Kobanê jî demjimêr doyê piştî nîvro li hola Ronîwar li pişt navenda Şerîa ya bajarê Kobanê dê were vejandin. Bavê netewa Kurd Mela Mistefa Şêx Mihemed Barzanî di 14ê Adara sala 1903an de li gundê Barzan li Herêma Kurdistanê ji dayik bûye û di 1ê Adara sala 1979an de koça dawî kir û termê wî yê pak ji Emrîka bo Rojhelatê Kurdistanê hate veguhestin û bi awayekî demkî li devera Şino bi xak hate spartin û piştî şoreşa Adarê di merasîmeka hêja de termê wî bo zêdê wî hate vegerandin û li gundê Barzan bi xak hate spartin. Êdî her sal gelê Kurd ji her çar parçeyên Kurdistanê seredana gora Nemir Barzanî Idrîsê Herdemsex dikin û bîr û baweriyên xwe li ser rêbaza wî ya pîroz nû dikin. Wekû wefadarî ji Barzaniyê Nemir re, li Rojavayê Kurdistanê jî her sal salvegerên ji dayikbûn û koçbarkirina Serokê Nemir Mistefa Barzanî têne vejandin.